Dem baş temaşevanên hêja xelekeke nû ji programê Hevpeyvîna Arkê mijara me jî îro li ser vê yekê ye ku xelkê sivîl dibin qurbaniya şerên bêwate li Rojavayê Kurdistanê herwiha rastî zehmetiya rewşa aborî jî di vê demê de tên ji bo van her du mijara jî mêvandariya birêz Ebdurehman Şêxî endamê Komîteya Rawişkar ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye kiriye birêz tu bi xêr hatî. Xêr spas. Herî dawî li Hesekê. Em ji Hesekê dest pê bikin. Xort dibin qurbanî fîşekên bê ser û ber, tayş, encama şerên xelk jî dibêjin, çavdêr jî dibêjin bê wate ye, bê mane ye. Ev yek nerîna we li ser vê bûyerê yan li ser van tiştan çi ye? Spas ji te re û ji Arkê re, ji karmendê Arkê re. Bi rastî tiştek xuta Bê derve tiştek ew bingeha wê a rastî û a eşkere nexuya be, ew ê tiştê gelek xerab bên serê miletê me li Rojavayê Kurdistanê. Ji ber ku tiştek hey di nabêna rejîm de û nabêna PYD'ê de ev tiştê han zelal bûye, xuya bûye, tişkî yanî hevalê PYD'ê jî nema karin veşêrin û alîgirê wê jî nikarin veşêrin û ev 4-5 sal e ne tişkî wilo dizî, şixulê rojayê em bên wila ciyê şekê û şubhetê û gumanê tişkî wadih û zelal yanî. Pêşiya her kesî. A, li pêşiya her kesî û em dibînin rejîm bê çi dike ji serê kesêk nebûyîre be. Bi teyaran qesf dike, sewarîxa berdide wê xelkê yanî berî çend roja meselan melceek îbada aîla kamil lê hat kirin li Sûriye. Ev karê dibe di Rojavayê Kurdistanê de. Gelek jê şanoyî wek xelk dibêjin, wek xelkê dibînin jî li pêş çavê xwe û carna wek dibê bi erebî intîşar quwat tê kirin di herêmnî mueyen di menatiqnî mueyen di nefsa bajarê de lê carna jî ka yanî şerê rast jî tê kirin. Şerê rast ji ber ku rast serkirdayetê PYD û ê vê rejîmê rêkeftinî belkî di navbêna wan de hebe. Lihevkirin li ser çilo kar û îş bimeşe li Rojavayê Kurdistanê, lê nakokînî di navbêna kesê wan jî tê kirin li xwarê ser menatiqnî mueyen, ser devernî mueyen, ser tiştnî mueyen. Ew ew lê ême tiştê ji me re herî giring e ê em li ber dikevin û em aciz dibin li ser ino tu miletê me ew qurbaniyê datîne. Ev miletê sivîl ê îşî va mesela tune. Yanî do li Hesekê wextê ev pêr li Hesekê û dorê wextê ev kar hat kirin û ev şer hat kirin kî bû qurbanî? Qurbanî kesê sivîl ê ku çûyî bi îşê xwe bi karê xwe û ew kesê me yê xwendevan îro di îmtîhanata de ne. Halanî nefsî berê nerehet e ji ber vî ew bihabûna heyî û ew zehmetiya jiyanê lê heyî lê şer jî bi ser de bi rastî tişkî gelkî ne baş e. Bar giran dibe. Bar giran dibe. Lê em ême em dibên rejîmê ji roja yekem şoreşa Sûrî xtê dest pê kir wê projak ji xwe re danî. Ew proje her herêmek teamila wê bi rengekî hat kirin. Herêma Kurdî teamil kir çi rengî ino kesê Ne bi me re bi, kesê ne alîkar bi bi vê rejîmê re, wî tehyîd bike berî her tiştî ya du da em karibi bihêlin barkirin bidin ji deverê. Bera ne bi astengî li pêşiya projeyê me a me ji bo Kurda û ji bo Rojavayê Kurdistanê resim kiriye ev rejîma han. Îro xtê tu dineri çi kesê bêtir koçber dibin. Çi kesê bêtir kesê ê ne bi rejîmê re in, bêtir kesê ê ê ne bi alîgirê rejîmê re yî astengî ji wan tê kirin. Çi di riya eskeriya neçar de be, çi di riya aborî re be, çi riya xwendina wan û zehmetî ew kes mecbûr dibe, neçar dibe derdikeve ji derva Rojavayê Kurdistanê. Yanî ev projak e. Ev ne ji xwe ber tê, ev hatî resmandin yanî. Wextê aborî, wextê alîkarî diçi Rojavayê Kurdistanê, çi berê ji Kurdistana Başûr diçi berî mabera Sêmarka bê girtin netîca ev kiryarê PYD'ê heta wek dibê wek dibê kêr giha hestî heta li vir Başûr ev ev rê girtin. Ev rê girtin ne li milet girtin wan. Wan rê li PYD'ê girt ji ber ku PYD wê îstîfade ji. Ev mijarek din e. Ev mijarek din e em ê werin ser vê mijarê. Ev mijarek din e. Îro wextê ev astengî li ser li ser kê tê kirin, li ser kesê ê ma got ne di projeya nîzam de ne. Wan barkirin xelk mecbûr dibin, neçar dibin. Baz didin ji vî welatî ji ber ku tu cî warî ji xwe re nabî. Alîkarî diçin alîkarî digihê destê alîgirê PYD tenê. Ew mawadê xîzaî, ew eşyayê hene û tiştê digihên wan hemî di mexzenê wan de Em ê werin ser vê mijarê. Sê xort û çend kes sê xort şehîd ketin jiyana xwe ji dest dan. Çend kes jî birîndar ketin. Herî tariyê li Hesekê li Qamişlo jî gelek tiştên wilo bûn. Ango wisa xwîna Kurdan yan wan xelkê sivîl wisa erzan bûye li Rojavayê Kurdistanê? Yanî li Sûrî ji xwe xwîna insana û mirova herî erzan bûye. Li gor mere dibîne ev teserufat û kiryarê mujtemeyê navdewletî jî dike wextê bi erzanî wextê îro îtîfaqiyat nî çêdibin îtîfaqiyat nî ne emelî bê pratîk îtîfaqiyatî bes ser kaxeza tê kirin. Biryarek wê bê stendin bi şiklekî şefehî wek divê bê stendin, şer divê li Sûrî bê rawestandin. Lê ka aliyatê ew şer bê rawestandin çi yê, ew aliyat nexuyanî. Îro tu dineri piştî her civatek çêdibe, her cinêvek çêdibe şer bêtir gûr dibe û germ dibe li Sûriya ji ber ku rejîm daîma dibîne derfet tê dan. Dibîne wek ino ev mujtemeyê heta navdewletî derfetekê dide bêtir kuştinê bike û bêtir herêma bi dest xwe xe. Ev şerê ê li Rojavayê Kurdistanê jî ê çêdibe û şerekî bêwate yî. Yanî bi rastî û ev kesê me yî sivîl dibin qurban û bê mehkeme, kes mehkeme nabe. Li Qamişlo jî xort hatin, xort hatin kuştin. Kê kê mehkeme kir? Kê got ew xort ji bo çi hat kuştin? Kê ew kuştiyî ka em em tehqîqê bikin. Yek wê bê Sotoro kuştî, yekê bê PYD kuştî, wê yek bê ji wela Senadîd ew kuştine, wê yek bê rejîm ew kuştî, ew kes wenda derê. Talima ruh, ruhê insan, ê mirova li Sûrî heta vê dereceyê erzan bûye, tişt bê qîmet bibe. Qîmetê tu tişkî namîne. Insan dereca yekê di dinyayê tevî di. Heta di nûça di wextê behsa ey xeberek, hedesek, bûyerekê dibe, Ca reqem yek behsa insan tê kirin, insan hat kuştin, insan ev bû birîndar bû, yanî ehemîyetek heyî, giringiyek a insan heyî. Li Sûriyê em dibînin giringiya insan nemayî. Gelek mecazir û medabhê cemaî çêbûyî û kes li ser nehatî sekinandin û tu lêkolîn lê çênebûyî û tu mehkeme û dezgeh jî nehatin yanî nehat kirin ji bo wan kesê tên kuştin. Sedema wê yekê çi ku kes ne lêkolînê yan jî lêpirsînê ji kesê wan kesê desthilat em karin bê PYD yanî yani çima ew bi dû van tişta naçe yanî ew xort li Qamişlo yan jî li Hesekê yan jî. Ji ber ku ew ne bi destê ew ne sulteyê yanî ana PYD wextê dibe em sultenê Rojavayê Kurdistanê qet PYD ne sulteyê yanî li Qamişlo bi xwe bineri bajarekî kurdî yê îro tu li Qamişlo neri 4-5 sulte li Qamişlo hene sulta Senedîd heye û a Sotoro heye û a PYD heye û a rejîmê heye a Mihemed El Faris heye 4-5 sulte di hundirê Qamişlo de yê. PYD ne hakim e, PYD ew ji Kurda re, ji civaka Kurdî re dibe ez hakim im. Lê ne hakim e. Îro PYD bes hukum, hukumdariyê li kê dike? Li Kurda, li civaka Kurdî û li partiyê Kurdî dike. Ev mekteb bê girtin we ruxset nestendiyê. Ev çalakî nayê kirin ille dibê hûn ruxsetê bistînin ji Kurda tenê re. Hukum dike ya sitemkariyê dike? Sitemkariyê yanî zordariyê bi qeweta seleh ya çekê a çeka wek dibê hukum li Kurda dike. Ew Kurdê nikare tehmûl û vê meseleyê, nikare hewkar bihemilîne. Yanî îro kul û azarê Kurda wek dibê pir bûn, êşê Kurda li Kurdistana Rojava pir bû. Warê jiyanê gelkî zehmet bûye. Jiyana xelkê li Kurdistana Sûrî gelkî zehmet bûye. Nirxê dolar îro bûye bi 650 Eger kes di rûyê PYD'ê de nerawestê, wê çawa ev yek bê rawestandin? Her kes yanî tu kes di rûyê yan jî ji partiyên siyasî yan jî enekesî heger di rûyê PYD'ê de yan jî dezgehê bi ser wê ve neraweste, wê çawa ev yek bê rawestandin yanî? Herî dawî jî dor li Girkêlegê li gundekî Girkêlegê êrîşî. Rast. Ji xwe miletê me li vê pirsê vê pirsê digere. No heta kengî ev mersele wê berdewam bike. Heta kengî ev zehmetî wê berdewam bike. Îro sultak çêbûye, sultak emr waqi navê wê PYD. PYD bi zora çekê îro me hukum dike û divê tu wek wê bifikiri, ji yek ku yek alî difikiri. Ê me em daîma bi hêvî ne, em dibêjin PYD ji ber ku me rêkeftinî bi hevdûr kirine li Hewlêr û li Duhokê me bi hevdûr kirine, de îmkanî heye em li hevdû bikin, îmkanî heye her yek ji me li xwe vegere, em nabên PYD, PYD tu şaş serê 100%, em em nabêjin. Bes em dibên wer veger ev rêkeftina Duhokê, tev rêkeftina Duhokê. Wê demê tê bîra min ne li gor kêfa aliyê din bû yanî ê Encûmena Niştimanî Kurdî ne li gor kêfa wan bû lê me digot baş e baş e Kurd li hevdû bikin îro dem derfetek hatî ji Kurda re wed'ê rewşa Sûrî xerab e îro Sûriya tê qesmandin teqsîm dibe li ser erdê tê qesmandin divê Kurd li ser hev be Lê me dî eks çêbû. Em dibînin eks îro serê 80% ji kesê li li Qamişlo rûniştîne ereb in, serê 20% kurd in. Li Hesekê wilo, li serê Kaniyê wilo belkî Amûd û Dirbêsî ne wilo be û Dêrik belkî ne wilo be. Ev tiştekî xeter li ser kurda, ev xetereke li ser hebûna kurda teşkîl dike mesela tu mukewinê ereb îro nisbayî herî herî bilind dike. Û mukewinê kurd nisba wî zeîf dibe, lawaz dibe, dadikeve, ew reqem gelkî biçûk dibe. Ew xelk ku diçûn, ew xelk baz dan ji ber kiryarê PYD û ji ber nîzam û ji ber ê din û ê din baz dane, nikariya wê bê kuştin û kes tune himayeta wî bike. Ew himaye jêr tune, yanî ew parastin jêr tune. Ji ber ku partiyê me ê din, em hemî partînî siyasî ne, me re neştî çekê. PYD bi xwe digot Şoreşa Rojavayê Kurdistanê şoreşek aştiyane ye û çek di destê wan de. Çilo tu dibê aştiyane yî û te raştî çek. Tê te raşt çek îzan tê zorê li alemê bike. Tê alemê bike bi xwe re. Ê ne bi te re tê bê derkev ji derva sînor. Û ev hat kirin me dî gelek serkirdê PDKS û xeyrî PDKS û kesê çalak avêtin ji derva sînor. Ji ber ku tiştnî wan hatin digotin, tiştê xerabî dikin digotin. Yanî do bû li Girkê Legê êrîşî mala keçek Kurd dikin, em nabên hevalê PDKS'ê û keçek Kurd. Keçek Kurd êrîşî mala yê dikin, mala yê teftîş dikin û radêj. Piştî diçin serkirdê partiya PDKS'ê diçin dixwazin bes nas bikin bê çi heye cem piştî wê dîz diçin. Alî cemaetê PYD dîz diçin wê malê ev hatibûn çi û çi ji we dixwestin. Yanî ev tiştanê han tiştî ne kurdayetî ye. Yanî ne exlaqê kurda va tişta qebûl dike û civaka kurdî ev mesail xerîb in li ser. Tevgera me siyasî Hûn wan nas dikin ku wisa ne yanî. Tevgera siyasî ji ewil de, tevgera me siyasî ji 57 de Tê çêbûye heta niha ev karanê han nekirî bi vî rengê han û êrîşa û li ser malê xelkê bikin. Hevalekî me dev ji me berdiş partiya me bi oxir ji te tu hur i ev raya te ye. Tu dev ji partiya me berde. Cemal ne wilo ye. Cemal hevalê xwe dikuje wextê dev ji wan berde. Tesfayat çêdibin yanî mebest? Tesfayat çêdibe. Wextê hevalê partiyê din jî ne wek wan biaxive ew jî şikaliya jêr dixuliqînin. Yanî ev ev eqlê eqliyak diktatorî, eqliyak şimûlî. Îro ev esr me re dixwaze ji van mesela xelas bi. PYD hûn jî partiya Kurd in û we bi navê Kurdiyetê ban dikir û Kurdistan û serxwebûna Kurdistan. Vegerin li xwe, li siyaseta xwe vegerin. Yanî rokê wê bê em nabên PYD hemî wilo ne. Ekîd kesê welatparêz nav PYD de hene. Ji xwe YPK ew hêzeke eskerî ye, xwînê dirijîne, em îhtirama xwîna wan şehîda dikin, ew şehîdana şehîdê me ne. Yanî PYD ana îşte îro dibê em şehîda datînin. Ev jî xelet e. Ev gotina bi xwe şaş e. Ji ber ku ew şehîd kurê me ne. Eger ez ne YPK'ê min bê, biraziyê min YPK'ê, xwarziyê min mimkin YPK'ê bê, pismamê min, gundiyê min. Yanî çê nabe em şehîda li hevdû par bikin, em bê ev yê tê û ev ne yê. Na, şehîd yê kurdayetê ye. Em serê xwe ji wan ditewînin. Berêz min navbereke pisîn, careke din li te vedigerin. Temaşevanên hêja navbereke kurt, careke din li we vedigerin. Dubare silav temaşevanên hêja vedigerin aliyê mêvanê xwe birêz Ebdurehman Şêxî. Birêz em her behsa wê yekê bikin heger PYD hêzeke wê ya leşkerî heye bi quwete li ser erdê ye beramberî wê Hûn bi aştiyane ban dikin, bi aştiyane diaxivin. Lê baştiyane çareser nabe ev yek. Pêşmergeyên wan Rojavayê Kurdistanî piyane kesê hene. Çare çi ye? Yanî heger hêza we li ser erdê tune be hûn ê wisa bimînin û îhtîmal û egera wê yekê jî heye çavdêr bibînin ku xerabtir bibe. Partiyên siyasî ji xeynî PYD'ê li Rojavayê Kurdistanê nemînin. Ser vê yekê çi dibêjî? Mamoste rewşa Sûrî gelkî li hev ketiye. Taban gelek hêzên eskerî çêbûne di hundirê Sûrî de. Kesê muteterif lê baş çêbûne, xelkê Şîşan hatin û ji Efxanistanê hatin û ji her derê hatine. Xelkê rêjwan vekirî. Yanî hinek di riya sînorê Tirkan re hatine, hinek di riya sînorê Urdunê hatine, hinek di riya sînorê Iraqê re derbas bûne. Rê li ber wan nehat girtin ille kesê wek wan di hundirê Sûrî difikire, ê wek wa komên çekdar hinek ê xerab in taban ê muteterif in derbas bûne. Rê li ber leşgerê me yê roj tenê hat girtin ji Kurda bi xwe yê PYD ê îro xwe kirî sulte li Rojavayê Kurdistanê. Yanî PYD di gelek zehmetiya derbas bû û gelek ciha de zeîfbûna xwe jî hisiya, hisiyan û lawaz e. Tecriba Kobanê îro li Efrînê, li Şêx Meqsûd, li Hesekê, li Qamişlo gerek ew îhsas bi PYD'ê re çêbûba. Ew îhsasê eger netewî bi çi bi gerek çêbûba ino ez bi haceta birayê xwe me ew leşgerê roj ê îro perwerdekirî ne li Kurdistana Başûr hemî xort in, gênc in êk baz dan ji leşgeriya rejîmê ew kesê êk ji ber wan bi xwe baz dayî. Bi haceta wan kesan gerek ew kesanê han li kêleka YPG'ê ba û karîba parastin parastinak baş wê ji herêmê Rojavayê Kurdistanê re bihata kirin. Lê ew astengiya dikin û heta îtîhamat jî bi leşgerê roj girêdan û ev ser meclisên û meclis li îtîlafê û îtîlaf dema DAIŞ dike îran muadelak riyadî bi hevdû girê didin. Tiştnî xeyalî dibin ew dibêjin ew xeyalê wan gelkî firê ji van meseleyê han re. Lê ême Em jî gelek hîsaba taban leşkerê roj ne bi destê kesê wek min in wan derbas ke ya derbas neke ez li ser vê televîzyonê xwe ez diaxivim behsa leşkerê roj dikim ne ez ne natiqim ne bi navê wan û ne ew biryar destê me re dey lê me re tişt nadibêje yanî me re nerîneke ji xwe re dibêje leşkerê roj taban hatine vir ji bo para perwerde bibin parastina Kurdistanê hemî bikin yanî li vir jî şehîd danîne. Yek şehîda li vir jî deyne, kar şehîda li Kurdistana Rojava jî deyne, dehqat deyne. Ji ber ku bêtir wê îhsasekî hîn bilindtir bi wan re çêbûn, ev gundê wan e, ev cîranê wan in, ev xelkê wan, ev bav, ev dê yî. Lê nederbasbûna wan heta niha ji ber ku wê problemek gelkî mezin wê çêbibe piştî ev wed'e li hev dû ket. Ekîd ew ê xwîn baş bê rijandin. Nabêna Kurda xwe xwedê. Ê baş lê heta niha heta niha xwîn nehatiye rijandin gelo? Ev xwîn ji alîkî tê rijandin wek dibê eger wextê xortek li Qamişlo şehîd dikeve, xortek li Hesekê şehîd dikeve, xortek li Amûdê şehîd dikeve yanî merek kari li ber bisekine, merek kari yanî çareseriyekê jêr bibîne di riya Munezematê duwelî de bi tiştekî zextekê bike li wî alî ino ev jî bê seknadin. Lê wextê du hêzê eskerî li nav goyev dûkeve mişkilek giran e û netaicê wê encamê wê em naxwazin gunehekî barekî me re hilîne. Lê wek te kerem kir jî yanî ev berdewamiya vê meselê û dirêjbûnayê vî rengê han jî miletê me Yê mayî jî taban saetan xweş bû îro heta niha berdewam in û muqawemet dikin di Rojavayê Kurdistanê rixmî zehmetiyê wê ew jî nemînin xwedê ev hale gelkî wilo berdewam bike û dirêj bike. Yan îro xwedê aliyek tenê û hukm li wan dike û bi qewetê û û ev çênabe tu di vê cehdê de bimeş û çênabe tu her vê malê û çênabe tu her vê ofîsê û çênabe yanî ev hala gelkî nexweş leno di xwedê rejîm hakim bû bi tenê Ne bi vî rengê han teamil dikir. Lê îro jî mişkile in wendayî jî mesele. Îro xortek li cadeyekê bimeş û bê kuştin, tu her cem PYD bê ne em in belkî Senedî de kuştibe, belkî. Belkî rejîmê ew kuştiye li wan dayê ev ev halak xerab e. Behsa vê noqtê dîsa em vedigerin ser. Heger pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê xelk xwe wekû pêşmergeyekî ku parastina erdê wan bike û sivîlan bike we heta niha yanî wekû ene kesê çavdêr jî dibêjin û xelk jî dibêjin we tu dergehekî navdewletî ji bo derbasbûna wan we nedîtiye. We karekî cidî baş ji bo vê yekê nekiriye. Heger pêşmerge derbas nebe wê rewş ev rewş be. Na, behs dibe, behs bûye bi her cîhetê jî re û bi gelek cîhetan jî behs bûye, gor ez agadar im. Behs dibe lê xuyayî ew wext, ew dem jêr nehatiye. Yanî ji ber ku me mesela Sûrî bûye meselak navdewletî, bûye meselak gelkî zehmet, nema ew biryar bûye biryar partiyekê, yanî encûmen li halê xwe nikare wê biryarê bistîne bê wela pêşmergeyê me vay de bidin dû me, me derbas bi Rojavayê Kurdistanê. Ez dê her kes jî zane vê yekê, her kes bes lê Qamişlo bûne Ereb, rast Rojavayê Kurdistanê bûye Ereb, rêbendên PYDê bûne Ereb, hewazê PYDê bûne Ereb. Heya kengî yanî ew ê heya kengî heya kes nemîne li Rojavayê Kurdistanê derbas. Ev pirs ji berpirsên ene kesê tê kirin. Tê kirin û ene kesê ew berpirs îro di ber miletê xwe de. Lê em nikarin bibê yanî ji xelkê re bibêjin wela ne em berpirsê we ne. Û em nikarin ji xelkê re bibêjin wela em em ne mes em ne mesûl in di ber pêşmergeyê roj derbas bine dere na. Bes halak heye îro li erdê ferd dikit ser me teva û tu nikar biryarek şixulê eskerî tu bi destê xwe tu bi tenê bistîne. Yanî Emrîkan di meselê de ye, Rûs di meselê de ye, Tirk di meselê de ne, Iraq di meselê Êran di meselê de ye. Ev mesele a çekdarî, mesela eskerî bi xwe biryarek herêmî jêr tê gotin, Baş birêz em ê vê mijarê em ê vê mijarê bigirin em ê herin ser rewşa aborî. Xelk rojane tên kuştin ji nebûna kelûpelan, ji nebûna madeyên xwarinê, ji nebûna keskayî tu hema tu bê çi ji nêza dimirin. Û li ser vê yekê jî dibêjin rewşa aborî. Rast e ev ez jî dibêm yanî ew miletê me yê êgmayî li Rojavayê Kurdistanê bi rastî cebar û mere serê xwe ji wan ditewîn ji wê ew yanî zehmetiyê dibînin û him zehmetiyê me got ê ewleyî jî û ew zehmetiya aborî ji xwe a herî zehmet e wextê tu bineri kurê te ji biçûk Haceta qutîkek şîr û tu nikar jêr temîn bikê ew heb jî gelkî giran tu nikarê. Lê ême dîs em dibêjin ew kesê xwe kirine sulte û desthilat û rêkeftinê wan hene bi rejîmê re bi hinkî din re ew ê çima nikar bi temîn bikin ew mesela meîşî ji xelkê re. Yanî çima rejîm kare bi helîkoptera û balefira Ji bo çi karibe bi hezarê tonê seleha çeka bîne Qamişlo, ji bo çi wê nikaribe keskayiyê bîne, wê nikaribe fîkî bîne, wê nikaribe dermana bîne. Kari bîne. Kari bîne û mumkin e tîne jî lê teslîmî alîgirê xwe dike. Lê wek mişter got projeyek heye çi kesê di wecihê vê rejîmê de bisekine û alîgirê vê rejîmê de bisekine dibê zehmetiyê bîne, dibê zorê bibîne, dibê baz dide. Baş hûn çawa Rê digire. Lê ev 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 tu behsa kesê desthilat dikin. Hûn çi hêviyê ji wî kesî dikin ku êrîşê ofîsê we dikin, baregeha dişewitînin, xelkê sivîl digirin? Yanî hêviyê çi lawa hêviyê jê dikin? Ez ji wan dibêjim. Ez ne yanî ez zanim tu hêvî di wan tune. Bes em ji wan dibêjin em dibên tu desthilat î. Ji ber goxtê tu ji xelkê vê hûn dest em desthilat in. Û tu ji xelkê divê çima hûn dev ji welatê xwe berdidin û hûn diçin başûr dolara tatîn û hûn diçin Ewropa nizan hûn çi dikin. Baş e va xelk çima tu temîn nake xwarinê ji xelkê re. Çima tu dermana ji xelkê re temîn nake. Çima nirxê dolar wê wilo giran bibe li Qamişlo tim girantir ji Şamê. Heta ji Şamê girantir e. Yanî ev desthilata han bi cîranê xwe nizan bidû bistîne. Yanî ana tu bûyî desthilat. Di vê erdê han de divê eleqatê te bi cîrana re hinkî xweş be ji bo tu fêdake îqtîsadî ji wan bike. Tu karibi tişta xwarinê derbas ki hundirê Kurdistana Rojava lê tu bela xwe di vî didi û di vî didi di vî didi. Mabera Sêmalka mabera Sêmalka kengî hat girtin? 5 sal nehatî girtin. Çima nehat girtin? 5 sala nehat girtin. Îtîfaqek çêbû di navbêna Encûmena Niştimanî Kurdî de û a a Rojavayê Kurdistan. Li gor ser wê esasê mabera Sêmalka hat vekirin û cenabê serok got ev Kurdê Sûrî Kurdê min in. Wê Kurdistana Sûrî Kurdê min in. Û kesê penaber jî hat got ev mal mala we ye û em di xizmeta we de ne lê em ji we dixwazin hûn yek bin. Hûn yek bin. Kurd kesê siyasî hûn yek bin. Îtîfaqiyat çêbûn û dergehê Sêmalka hat vekirin û ew dergeh dimeşiya heta berî heyvekê heyv û nîvekê nehatî sekinandin ji ber çi? Tu yanî tu PYD siyaseta çawa ye? PYD dibê ez şerê xelkê bikim û ez xelkê xiyanet bikim û ez xelkê bavêjim paş hudûda sînora û ez çi bikim bes tim jî dibê umûrê min maşî. Çênabe siyaset ne wilo ye siyaset mesalih e. Dergehê Sêmalka xelk çi fêdê jê dibîne? Xelk fêdê nema jê dibîne. Xelk ez xelk dibêjin çend kes hene ticar in alî walî alîgirê PYD'ê ne. Hikûmeta herêmê ev tişt digot, hikûmeta herêmê digot. Kes nabêje derman ji vê de der Rojavayê Kurdistanê derman ji Helebê û Hemsê hîn tê. Birîndar, birîndarê ê Qamişlo, birîndarê Qamişlo hatibûn nexweşxana li Zaxo digot vay em li Kurdistanê ne û hikûmeta herêmê dergî ji me ve kiriye. Em hatin mualeca xwe dikir PYD digot hikûmeta herêmê delîl pêşiya birîndara girtiye. Ê birîndar diştexilî bi telefon, diştexilî televîzyonê di xelkê ew derdixist digot vay li Zaxoyê li nexweşxana Zaxoyê mualece dibe wan digot delîl wan heta li birîndara ve nekir. Yanî bîna hikûmeta herêmê û cenabê serok bi rastî sîngeyê gelkî firê. Lê wextê ez ji te vê me'berê vedikim ji bo tu milet Tu miletê xwe xwedî bike, tu bê li miletê te li erdê be. Û tê tu têx destê çend tacira ji xwe re fêde bike û tu mewada bibe têx mexzenê xwe û tu nebe xelkê. Çare çi ye? Çare çi ye? Çare çi ye? Ez Yanî heta ku PYD wisa be çare çi ye? Rast e ez dibêm zextek dibê li PYD bê kirin. Zextek çawa? Di çi riyê de? Di çi riyê de dibê zextek lê bê kirin PYD dibê vegere îtîfaqiyatê xwe yê gil herêmê tewqî kiriye. Bi aliyê din kurdî re, bi encûmena kurdî re. Encûmena kurdî miletê wê heye, qewaidê wê heye, partiyê wê hene, yanî cemehîrê wê ji ê PYD gelkî xurttir e. Lê çek ew bûyî mişkile di navêna her du ye. Ev raştî çekê xelkê digire, xelkê tirsîne, digire ser malê alemê, lê ê di aliyê din bi siyaset kar dike û rewşa Sûrî ne mayî rewşa siyasetê di raya me de, mayî mentîqak eskerî. Mentiqa şer û pevçûnê ye. Kî yanî çek destî wî de be ew hakim. Li gor me fêm kir divê pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê bi zûtirîn dem derbas bin. Divê bi zûtirîn dem. Parastina xelkê bikin. Lê ev divê yanî em dextekê heta li Amerîka bikin. Em dextekê li Amerîka bikin îro Amerîka wextê dibînin melefê Kurdî bêtir kin û li alî wê kin û dest wê de yî. Wek tu çilo çeka di PYD û tu dibê PYD şerê DAIŞ dike. Em leşgerê roj em ê jî şerê DAIŞ bikin. Mana em li vir şerê DAIŞ dikin. Em ê Rojavayê Kurdistanê divê bi rengekî ma tu me derbas kir. Nem ji te re got yanî mesela Sûrî bûye meselak navdewletî. Yanî belkî hinek be çima wê Amerîka te derbas kir. Got îro mesela Sûrî destê Amerîkan de destê Rûsan de ne destê xelkê. Temam me nema gelekî spas birêz Ebdurehman Şêxî endamê Komîteya Rawêjkar ya Stişarî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ku îro tu me re bû. Gelekî spas. Zor spas mamosta. Belê temaşevanên hêja spas bo we jî ku heta niha we li me temaşe kir. Her şad û bextewar bin.